ربنا افرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا افرغ علينا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ربنا وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة مع الصلاة. Bismillahirrahmanirrahim. Hinek em ê behsa şehadeta heyat û şehadeta Muhammed Seîd kin. Muhammed Seîd ji xwe mekteb li Hezexê xwend. Ew di sê hevalê xwe bûn û û xortekî zehf hareketlî bû, çalişqan bû, teqwalî bû. Duyum em mane li wê dê, ez neçûme mala ewilî, em mane li wê derê hingî hesret me geçirmîş kir û em ştexilîn û heta saet dozdehê şevê wan heta tê bîra min Hemid Seîd wana rabû paşî xwarin got em ê roja sinet kir. Yanî sibhî ya pêşem bû ez dibêjim ya duşem ya roja pêşemê bû. Me me paşî jî xwar û Em em heta êdî em paşî viya min paşî xwar êdî Seyid Xelef û Nisadîn min re hatin ez danîme malê û sibhî Heme Seîd jî çê qista hinek xizmetê wî hene çê xizmetê xwe pê dike qista ya tê bergê xwe lê dike çê wê de malum hingî berf zehf bû heqeten berfeke zêde hebû. Wextê di vegerê de di vegerê de di hevalê wî ew çine mala Hacî Ekrem ew tenê tê tê nêzîkî malê hingî pisût ber li ber danîbûn û pisû wextê îlk tavêjnê de maluma nêzîkî wa bû bi roj jî bû dor esrê wa bû ez dibêjim qey wî şehîd kirin. Yanî wî şehîd kirin îlkê tavte ji xwe şehîd çê nebû belkî qan qeybî malma hinkî dewlet zû pê ve nehatin wî rahiştine birine birine xestexanê xestexanê de şehîd bû û wî şeklî wî anîne gund. Heme Seîd tê di orta jî li Îdilê xwend yanî beriya lîsayê jî orta jî li wê de xilas kir. Dawa Îslamê nas kir û son derenca ehlaqê wî nexweş bû, jêhatî bû. Heta dihata gund carna li vada hineka got cuh dikirin, ware diçû, dewara cuh dikirin, dewara li ber cuhtê ware diçû, sohbet ji ware dikirin. Yanî dawa ji Îslamê ji ware digot. Digot ev yanî malum bi te ev însanê dîtirê xirabe ê wilo. Ev ê ku însanan ji dîn derdixin. Baskiya zehf ser vê de hebû. Yanî heta gelek cara digotina dihatin digotina aîleyê me mesela digotina bavê me ne digot. Digot herin kurê xwe bikujin çima xelkê kuje çima li devê deriyê xelkê be qet wî terka heval hevalê yanî hevalê xwe nekir û li mektebe jî wexta ku orta xilas kir kete lîse lîsa jî Anadolu Lîsa li Diyarbekir qezanmiş kir ji xwe re. Yanî Diyarbekirê mekteba ya lîsa ya qenc derketibû dîsa got mekteba qenc ya ya şehadetê ez naçime ji hevalê xwe naqerim li Hezexê dewam kir heta ku mekteba xwe xilas kir sala sonê de şehîd bû yanî ji deh salê. Dewam ciya min jî tewsiye dikir digot mecdên got law hema nekevne riyê riyê neqenc û baş û vêca wexta ku dihat wî digot ya dê got min rêka baş temîz ya qenc yan ya ya qenc min ji xwe re seçmiş kiriye ji vê rê çêtir nîne. Dewam li jiyanê de wexta dihat wî sohbet ji wan re jî got ku a rêya me rêya pêxembera ye û rêya eshabiye ye. Yanî ê got dîtin her kes jê re memnûn bû yanî kesekî negotî wela yanî ev însanekî halo yanî ehlaqê wî nexweş te şûn însana bi hin ana Wilo însanên hinek bên teng hene ehlaqê wan hew tiştekî wilo nebû elhemdulillah yanî son derence heta heta şehîd jî bû dewamlî yanî dihate cem me wilo.